Belê em li pêşengeha pirtûkan a Kurdî li Hewlêrê ne ku yekem car e pêşengeha pirtûkan a Kurdî li Hewlêrê bes bo zimanê Kurdî ku birêve diçe. Mêvana min Koçer Yûnis e ku seroka Komeleya Kurdistan Swêdê lê her wiha birêvebirek pêşangeha navdewletî ya Hewlêrê jî. Bi xêratî Koçer. Gelek spas, zor spas mamosta. Koçer yekem car pêşangeha Kurdî ya pirtûkan ku li Hewlêrê tê damezrandin. Yanî amanc jê çi bû ku bes pirtûkê Kurdî bin? Rast e mamosta wekî hûn û bîner jî agedar in hemû salê pêşangaya kitêba li paytextê Herêmê Kurdistanê û li ser erdê pêşangaya nêvdewletî ya Hewlêrê tête kirinê. Lê ew pêşanga pêşangayeke nêvdewletî ye. Weşanxanên Kurdî û yên zimanên din jî û herê yê zêde bi rastî Erebî ne têne pêşangayê û weşanxanên me li hemû seranserê Kurdistanê jî beşdar dibin, Rojava, Rojhelat, Başûr, Bakur. Lê ne taybet e bi zimanê Kurdî. Lê vê carê û bi keyfxweşî ve em dibêjin yekemîn car e ku pêşangaya pirtûka Kurdî dihête encamdan li Hewlêrê. Amanc zêdetir ev e ku giringîdan bi nivîskarên Kurd, bi weşanxaneyên Kurdî, bi edebiyata Kurdî bihête danê û bihête berçav wergirtin û herwesa jî ev mafê her miletekê ye ku bi zimanê wan ê yanî zikmakî pêşangayeka kitêba hebîtin. Belkî ez bi zarokê xwe re bême vêre her tişt bi Kurdî bîtin û em Serbilind bîn bi zimanê xwe yê kurdî, em bizanîn ku zimanê me bi hemû astekê de kitêb berdest hene, li astê kulturî û edebî û zanistî û ramyarî û aborî û her kesekê bixwazîtin dê şêtin li vê re ew kitabane bi dest xwe ve bînîtin. Koçer nuha mesela ev bû yanî demeke ez li vir im. Mesela bi hezaran kes nuha jî em dibînin ku bi hezaran kes seredana pêşangehê kirin. We bi xwe jî çaverê dikir ku ev ev eleqeya mezin bo pêşangehê çêbibe. Wellahî mamosta ev şûla me kirî li pêşangayê helbet bi hevkarî û serperestiya Mala Wefayî û Hikûmeta Herêma Kurdistanê. Ez li vê re wekî hevwelatiyekê û wekî yekê ji desteya rêveberiya Pêşangeha Nêvdewletiya Hevlêrê em spasiyeka bê payan digehînîne Hikûmeta Herêma Kurdistanê, palpiştiyeka zora mezin kirîne ku ev pêşangaya bi vî awayî li wextekê gelekê kurt de bihête organayzkirin û rêveberî bê guman Me çaverê dikir ku xelk bihêtin. Hêşta hestê kurdewarî û kurdbûn di xwîna me hemûyan de heye. Bihêz in ne wisa? Bihêz e hêşta û ew jî diyar bû di xwepêşandanê bo Rojava hatîne kirinê li cîlê nû û cîlê emrê me û meztir û biçîktir diyar kirin ka çend Kurdbûn û kurdayetî hêşta di me de zindî ye û bi rastî jî em pir keyfxweş bûn. Hêşta ji destpêka spêdê berî vekirina pêşangayê xelk li ber dergehî bû û dixwest bikevîte nav pêşanga pirtûkê de. Medya jî eleqeyeke gelekî mezin nîşan da. Mesela wekî Kurdistan 24 di hemî bultenên Kurdistan 24 îro de behsa pêşangehê tê kirin. Ew jî dibe piştgiriyek bo bo pêşangehê. Bê guman em spasiya Kurdistan 24 ê dikin û her wesa medyayê me yên diyên Kurdî jî bes taybet ji bo we ji bo ku di rojê amadekariya pêşangayê jî de hûn li vir hazir bûn we weşan kiriye we ji dengê me gehandiye xelkî ku xelk jî bêt seredana pêşangaya yekemîn pêşangaya kitaba Kurdî biketin. Koçer di pêşangehê de min dît ku weşanxaneyên ji Bakurê Kurdistanê jî hene. Yanî pêşangeh di vê çerçeveyê de wê berdewam bike ji bo salên pêşiya me jî ku weşanxaneyên her çê parçeyên Kurdistanê jî bigirê nav xwe. Bêguman hedef ew bû ku weşanxaneyên me li seranserê Kurdistanê. Ez naxwazim çi ca bêjim li her çar parça. Belê. Li seraserê Kurdistanê li vê re beşdar bibin. Lê mixabin wekî me behs kirî ji ber kurtiya wextî û bertengiya demî em yek Kurdistanîn lê mixabin sinûrê polîtîkal nahêlît ku em bibîne yek yek welat û nehatina hemû weşanxaneya sebeba reîsî ew bû ku wext teng bû. Divê ew ruxsetê li Wezareta Çanda welatê xwe werbigirin heta bikarin li vê re beşdariyê bikin û ew mecal yê kêm bû lewma nehatin bes bêguman hedefa pêşangaya kitêba kurdî ew e ku hemû weşanxane ne li Yanî ji bo salên pêşiya me Belê. Ji ber ku cara yekem bû wekî ku te kerem kirî bi wext jî kêm bûye. Belê. Û ew karên bürokrasî jî yanî hin astengiya dirûst dikin lê ji bo salên pêşiya me amadekariyên me dê çi çerçeveyê de bin? Bêguman di bernameyê sala de bêtin ya pêşangaya pirtûka kurdî peywendiyê bi hemû weşanxaneyên kurdî li seraserê cîhanê bikeyn ne ji bo Kurdistanê ji bo ku bi hukmê hindê ku belkî ez ji derve bûm em dizanîn ku me weşanxaneyê Kurdî li Swêdê hene. Kitab belê li Elmanya hene, li gelek deverên din jî li diaspora weşanxaneyên Kurdî hene û kitaba çap dikin, pirtûka hazir dikin. Em dixwazîn hemû weşanxaneyên Kurdî li seranserê Kurdistanê û diasporayê beşdarî pirtûka pêşangeha pirtûka Kurdî bibin û ji bo ku ew heqê her welatekê ye û her neteweyekê ye ku pêşangayeke kitab ya kulturî ya xwe hebît ya zimanê xwe ya dayikê hebîtin. Belkî em direng keftîn lê em bihêz în. Ev rû hêza me derdikevîtin. Wisa diyar e ji xwe. Belê elaqeya mesela xwendevanan wekî birêvebiriya pêşangehê jî yanî hûn elaqeya xwendevanan ji bo çi beşan, ji bo çi mijaran ên pirtûka kurdî derbas dibin? Ev e yekemîn tecrûbeya me ye bi rastî. Divê em piştî pêşangayê wê analîz bikin, em bizanîn daxwazî ya çawa bûye. Li pêşangayê di pêştir yê kitabê ji bo ku taybet nebûye be pirtûka kurdî, seredankerêt me û ew xelkê hatîn seredana pêşangayê kirî li hemû neteweyan hebûn. Xelk li Bexda dihat, li Besra dihat, belkî li Îranê re hatiye, weşanxaneyê Farsî me hebûn li vê re. Lewma berawirdkirina wê dibînît analîza piştî piştî pêşangayê. Lê ez dibînim yanî li gor dîtina min a yek rojî ya gelek kurt ez dibêjim ku dawekarî li ser hemû babeta heye. Em diçîne hindek weşanxaneya bes pirtûkê zanistî çap kirîne û berdestin yê edebî hene, yê internasyonal hene û ez hîvîdar im ku ev pêşangahe bibîte harîkariyek bo wergêrêt me, bo nivîskarêt me ku em jî li gel welatê pêşkeftiyê cîhanê exîr çapa nîvdewletî bikeyne kurdî û her wesa jî nivîskarêt xwe wergêrîn bo zimanê nêvdewletî da ew jî li me bêhtir têbigehin û bizanin ka em netewekê çawa ne xwe bi edebiyata kurdî bi xelkî binasînîn. Belê destê te sax bê, spas bo te Koçer ku tu meyvana me bû. Gelek spas bo hewe jî memnûn. Belê hevpeyvîna me li gel Koçer Yûnûs bû seroka Komeleya Kurdistan Swêd her wiha yek ji birêvebira Pêşangeha Navdewletî ya Hewlêr.